Silav û rêz hevalê hêja. Hêrişên mûşekiyên Îranê ser Hevlêrê û dronên wan berdewam in. Lê hindek xalên giring e tên em eskên bêjîn êkî ji wan ew e sihî 12 bû yan siwêkî 12 bû ew e hêrişa drona hatiye kirin. Berî wê bi du sê rojan Mesûd Barzanî û malbata xwe hemiya serê reş çûl kiribûn. Şivêdî jî berî ku mûşeka pavêne Hevlêrê bi du saeta Mesûd Barzanî kurê wî serê reş çûl kiribû. Xalek wadî ez hez dikim bêjim ku ew hêrişa şivêdî hatiye kirinê partiyê wisa diyar kiribû xelkê ku bes ya bi xelkê medenî û sivîl keftî û tiştek jê nebûye lê baregayê giştiyê parastinê yê Weysî Mesûd Barzanî hatiye mûşek barankirin şivêdî û birîndarek Êkcar zoriyê tu wêre dayîn. Ez nizam ka kuştî hene an ne lê birîndar geleke teyîn û baregaya parastinê hatiye lêdan. Bes vêre bo min dubare tiştek diyar bît. Boçî boçî Mesrûr berî hêrişa dizanît ku dê hêrişê nekirinê û tête devera Barzan. Ev hemî cihê pisyarê ne. Ev hemî cihê pisyarê ne. Teb'en Ev mûşekê bi mala pêşra û dizeyî ketîn, yanî zaroketî û jinetî hatine kuştin, jina wî hatiye kuştinê guneheka mezin e. Em şehmzar dikin ji ber ku xelkê sivîl e, xelkê medenî ye. Lê gor zanyarê dest me keftîn pêşra û dizeyî êk ji wan simsarê nafte ye li gel Îsraîlî, nafta Kurdistanê û Îsraîlî. Rolekê gelekê mezin e hewî di vî karî de ji ber vê dibît Îranê lê dabîtin. Ezîzê min, mesela Îsraîlê yanî me vêt me nevêt Îsraîl dewlet e û cî mileteke heqê wa ye bijîn û heqê wa ye dewleta wa hebît û ez xwe jî ne li dijî wa me. Lê em zanîn ew nakokiyet Îsraîlê li gel Ereba û li gel dewletê Îslamî çend mezin in. Vêca eva Mesûd Barzanî diket ku xwe bikete terefek û peywendiya gel Îsraîlî çêdiket û Îsraîlya tînte Kurdistanê û min resmê teyn resmê teyn Îsraîlê gel Mesrûrî gel Mesûdî gel Sîdadî gel Weysî. Min wênê teyîn. Îsraîlî yê li gel wan. Wextê tu wa tîne Kurdistanê û tu te bi kar tînin û tu bi wan kar bikey an tu biznizekê gel wan bikey an tu neftê firoşî divê tu hizira hindê bikey ku dê rojekê biye hedef bi hindekê dî. Nûke şerekê hey li menteqê Rojhilata Naverast bevêt benevêt ew şer gelekê mezin e û Amerîka neşet Bergiriyê ji xwe biket. Bê çawa ji te ket Mesûd Barzanî? Bes tu bêje min çawa ji te ket. Vêca helbet ev tiştê tête kirinê dê berdewamî hebît û partî neşet bergiriyê ji xwe biket. Yanî ev hêzê wê heyn hêzê kartonî ne, taybetî Supay Barzan û leşkerî êk û zêrevanî û nizanim çê û Tiştekî neşên bikin, hemiyet revîn, hemiyê li Barzan ew berpirsêt wan, ev emîd û eqîd û generalêt wan neşên tiştekî bikin. Vêca ku ev rike Mesrûr Barzanî gotî bê welam dan nabîtin dê çi key? Ku dê kerem bike welamê bide Mesrûr Barzanî dê çi key? Dê camî vireke, camiyê kurê Siyadî vireke şer yan yan Weysî Lûkê birayê xwe. Yan hêza Barzan di kere bike here di here were bere xwedê bere xwedê tirsinûkiya partiya. Şivê diya li Hevlêrê day ev rike xwepêşandana dirêzkî. Tema xwepêşandan memnû in Hevlêrê îlla yê tu bin. Neçûyne sefara Îranî, neçûyne bederê konsolya Îraniyê, çûyne bederê Umem Mutehîde. Ku Mesrûr heke tu yê cesûrî, eger tu tu yê tu yê tu yê Tu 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 zelamê heko dibêjin. Kerem ke 200 kesa be berdem ber dergehê konsolya Îranî li Hevlêrê û xwepêşandanê bike. Dê kerem bikin. Dê kerem bikin gelî partiya. Dê kerem bikin evê xwe nerazî bikin hemî. Kerem bikin dijî Îranê xwepêşandanekê bikin. Dê kerem bikin ev partiyet Ewropa hemî bila xwe kom bikin biçine ber derê sefareteka Îranî li dewleteka Ewropî. Bo jî naçin. Bo jî naçin. Îca eva hîn dikin û hîn dibêjin bere xwedê bes yê dibêne xelkê yê sivîliya de yanî yê yê li mala dayî û yê xelkê bedeniyê birîndar bîya te kuştinê. Behsê parastinê naket. Behsê baregayê parastinê naketin. Vêca ev kabrayê jî hatiye kuştinê Sefîn Pêşrew Pêşrew Dizeyî Pêşrew Dizeyî yanî heta kabrayekî Amerîkî siyasekî Amerîkî twîtereka belavekî dibêjitin Mixabin hate kuştinê û evî rolekê mezin hebû firotina nefta Kurdistanê bo Îsraîlî. Yanî birayê min tu va şola dikey tu ve tu yanî eko tu goştî pestî ve xwe tu ve tu hizirhanê ji kerê çawa hestî derkevin. Me gelek cara ev aftina gotî. Vêca kuştina xelkê sivîl Mesrûr Barzanî tu axir êkî tu îdane bikey. Tu dîmayî kesî tu îdana kuştina xelkê sivîl bikey. Çunku tu kesê hindî hewa sivîl nekuştîne. Bere xwe de ew jinê Barzan ew ê di nav xwe de hewa de şût kirin. Ew ê hewa girtîn înê neynûkê te wa derê dixin. Înê ûtî pişta wa vetinin. Panê ew jî sivîl in, ew jî xolîse in, ew jî ji malê feqîrana xizmeta hewa kirî, xizmetkar bû di mala hewa de. Ha bo çi nûke hîn dikene ha? Hîn bo çi eşkence didin? Vêca ev hêrişên Îranê dê berdewam bin. Ez hîvîdar im, ez hîvîdar im partî jî ya berdewam bît û li ber sîgeha bi rastî. Kerem ke rast e partî, bes te cüret nîne. Taban dî ez gel kesekî axiftim, boçûna wî kabrayeke Yê nêzîkî binemala we ye. Kabrayeke yê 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 lef min zûre têgehişt ya zîre zîreke. Ewî tiştekê gelekê ca bo min got. Gotî bawer bike bawer bike. Partiya hemî muhawelat ket xwe li gel Îranê dirist ket û baş ket û îlaqatet xwe çêketin. Û neya dîre partî bêjte Îranê em neşên Ev kesên Îsraîlî yan evan Îsraîliya ji nav xwe bi derêxîn, me ew quwet nîne bes em şên harîkariya hewa bikin, cihê tav deyne hewa lê biden. Belkî ew bi xwe bi derkevin. Gotî eve ne ya dîr e, dê vê şûlê ket. Gotî dîr nîne dest pê partî di vê şûlê xire de hebîtin. Du xal e, êk xwe nêzîkî Îranê biket, du teatufa Ewropa Amerîka bi xwe bînît. Gotî eve yariye ket ket eve boçûnayî bû. Boçûnayî bû gotî qet min bawerî vê şûleyî ne eve hemî yariya partiye ya diket ya li gel Îranê diket ya direwa li Îranê diket û her wisa ya direwa li Amerîka û Ewropa jî diket. Vêca ev hêrişê tênekirinê li ser Hevlêrê em hez keyn Partî Demokratî Kurdistan evan emîd û generalê tibê heyn bila bên kom bibin bersiva Îranê bidin, kerem kin bersivê bidin, kerem kin sinûrê Hacî Imran bigirin, darê xin qepat kin, kerem kin neçine ber derê Umma Mutehîda xwe pêşandana bikin, herin wan mesîn helgirê xwe bene ber derê sefara Îranî, konsulya Îranî li Hevlêrê. Hevalê têja, hevalê birêz. Rojê dibêhin tiştê meztir dê çêbin, rojê dibêhin tiştê balkêştir dê çêbin. Partiya Berev Dîmahîk Çît, Mesrûrê Direwîn yê li Davos, yê li Davos yê dibêjî dê kompaniyê cîhanî hemiya înîne Kurdistanê îstîsmarê bikin. Vêca ez jî dibêjime Mesrûrî ka ew salê borî ewa tu çûye Davos ku me êk destkefta xwe bêje ka te destkeftek ji wêrê înaye an ne. Destkefteka xwe ya Davos bîne ew ê salê çûyî te ew hemî para serf kirî da em baweş te bikin ev sala dê berhemekê te hebî tu li wêrê. Çûna te bes propagendeya xwe derxistin ew tiştekê dî nîne. Bo zanyariyê tewe jî ev pêşrew pêşrew dizeyî gelek bêjin zelamê nêçîr ye nêzîkî nêçîr ye ez dê bi kurtî biha bêjim ev kabraya li Swêdê bû. Piştî wê 2003 tête Iraqê û nêçîrî nêzîkî nêçîrî dibît û rêka wê hindek proje digirît piştî hingî gel Nebîla xêzana nêçîrî şû diket. Gelek proje vediket. Piştî wê çîte li gel serokê hikûmetê û mesrûlî wan mesalêt naftê û bizniza naftê diketin û gelek proje jî vediketin. Kompaniyet wî jî teb'en ez şêm geleka bêjim an ew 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 Kompaniyet wî heyne ew projet wî vekirîn li Hevlêr Empire û Empire Holding û. Faklun, Falkun Grupa û gelek tiştê dî gelek projet mezin ê teyîn. Taban ew projet wî li Hevlêrê çêkirîn hemî bizniza neftê bûye. Ew nefta ta te dizînê li Kurdistanê û li sîkê cîhanê difirot û beşekê wê evî pêşrew dizeyî da Îsraîlê û difirote wêrê. Vê cayê Yariya bi agirî biket dê destê wî jî sojin divê hizira hindê biket. Dilê min ê xêzana wî bi çiketî ve çikû dibê zem bîne çi gunha xwe nebiye. Lê evî mirovî ev karê dikirîn, ev tiştê dikirîn. Swêdê deyndar bû 2003 tête ve duke milyardêr e. Taban dê milyardêr bîtin. Baş hevalê têja, xatira hewa, spasiya hewa dikeyn, rojeka xweş.